فوزا یوسف شر اسرائیل و ایرانی و باندورا ویا لسر روشلاتا ناوین جنرخان اندama desteğe hevserukatiya PD Foza Yusuf dibêje sedema aloziyên li herêmê sîstema netew dewletê. Eger ev şer werine bi dawîkirin ango aloziyên li herêmê sîstema hey hemû bingehê xweş vê digire. Ji bo wîna wê bandorê li ser herêmê û aboriya herêmê jî bikin. Ser sebeba bisekinim yani rojilata navîn îro di nav çend aloziya di fatisî yani çend mijara di rastî yani olperestî û zayen perestî nijat perestî avana wekî me karî bêje kabûsekî rojilata navîn xistî bin bandora xwe de yani devlet netewa ku îdî riziyayê rêv rêbaz û fikrê yê kevneperestiyê ku hukm dikin herêma me evana hemû îdî nema çareseriyê ji pirsgirêk kartîn niha ev devlet netew îdî iflas kir mîlada xwe tije kirî gel radibin yani gelek buhara erebî çêbû buhara gelan me got yani her wiha şoreşa jin jiyan azadî yani gelekî yani bêjin bertekê gelan derketin dedê niha rewşa îran tê nîqaş kirin yani niha pirsgirêka esasiya îranê bi rastî silahê nuklerê yani nuklerî pirsgirêka ya îranê ya yani silah çêkirin tenê ew pirsgirêk mayî hemî pirsgirêk çareser bûn tenê ew mayî yani silah cem hemî dewleta jî heye yani işte pirsgirêkê va dewleta ne pirsgirêka silah peyda kirinî yani ji wan heye ku bi silahê mezin wê pirsgirêkê xwe çareser bikin parastin bi silahê çi nabe silahê te çi xwese mezin bijî eger hindirê te riziyayî be tu nikare bi silaha xwe biparêzî eger demokratiyet nebe eger azadî nebin eger wekevî nebe edalet nebe aborî nebe yani te xwe bi çi biparêzî yani vana hemû hîmên yê parastinê ne şayet ev şer berdewam bike û tedî derkeve merhelakî din bêguman wê tesîrê ser Iraqê jî bike wê ser vir jî bike li ser Lübnan jî bike yani ser herêmê hemî wê bandor bike ev di aliyê bêstiqrariyê jî divê bandor bike û di aliyê aborî jî divê bandor bike ji em bihêvîn ku yani çareseriyekî aştiyane bê dîtin çünkü bi rastî herem yani wek ji şerra ji halê xwe diketî yani îdî ew şer li ser hev şer temam îran di rasterast net şer debû heta niha lê yani li Sûrî 14 sala şer debû Lübnanê di şer debû de yani bi rengekî ji renga nava şer debû mesela di aborî de îran nebû bi salayê li dibin cezaya de dorpêçkirî yani ji bo jî ez dibêjim bi rastî wê hejandinek çêbib yani em ve xwe jê re hazir bikin ji ber ku yani îran mihwerek e û mihwerekî ne wisa hesanê jî yani eger îran biheje yani hejandinekî ciddî wek alî sistemsel de ez dibêjim yani bêguman wê bandora xwe li ser rojilata navîn wê bike yani aliyê neyînî de tabii